Nameya Pawlos a ji Efesiyan re. Beşa yekemîn. Ji Pawlosê ku bi daxwaza Xwedê şandiyê Mesîh Îsa ye, ji pîrozên li Efesê re yên ku bi saya Mesîh Îsa dilsoz in. Ji Bavê me Xwedê û ji Xwedan Îsa Mesîh kerem û aştî li ser we be. Xweda û Bavê Xwedanê me Îsa Mesîh pîroz be. Wî em bi saya Mesîh bi her bereketa ruhanî ya li cihên ezmanî pîroz kirine. Wî em ji beriya damezrandina dinyayê bi Mesîh bijartin da ku em li ber wî di hezkirinê de pîroz û bêleke bin. Li gor kêf û daxwaza xwe wî em ji pêşî ve kifş kirin da ku em bi saya Îsa Mesîh jê re bibin zarok. Wisa ku kerema wî ya bi rûmet a ku wî bi hezkiriyê xwe ji me re kiriye xelat bê pesindan. Bi saya wî em bi berdêla xwîna wî rizgar bûne. Me lêbihûrtina neheqiyên xwe standiye. Ev li gor dewlemendiya kerema wî ye. Ya ku wî bi her şehrezayî û fêmdariyê bi zêdehî daye me. Wî sira daxwaza xwe ya ku li gor dilê xwe bi Mesîh saz kiribû, bi me da zanîn. Yanî li gor vê plana ku gava wextê wê hat ew ê pêk bîne, ew ê hemû tiştan, hem yên li ezmanan hem jî yên li ser erdê di bin destê Mesîh de bike yek. Li gor mebesta Xwedayê ku her tiştî li gor biryar û daxwaza xwe saz dike, em ji berê ve hatin kifşkirin û bi Mesîh hatin bijartin. Da ku em ên ku me pêşî hêviya xwe bi Mesîh ve girê daye, ji bo pesindana rûmeta wî bijîn. Gava we peyva rastiyê, mizgîniya xilasiya xwe bihîst û bawerî bi wî anî, hûn jî bi Ruhê Pîroz ê ku hatibû sozdan di şexsê wî de hatin morkirin. Ruh heta dema rizgariya wan ên ku yên Xwedê ne, destberiya mîrasa me ye. Şikir ji rûmeta Xwedê re. Ji bo vê yekê ji dema ku min baweriya we ya bi Xwedan Îsa û hezkirina we ya ji bo hemû pîrozan bihîstiye ve, ez we di duayên xwe de tînim bîra xwe û bê rawestin ji bo we şikir dikim, da ku Xwedayê Xwedanê me Îsa Mesîh, Bavê rûmetê, Ruhê peyxam û şehrezayiyê bide we ku hûn wî hê çêtir nas bikin. Çavên dilê we ronahî bibin da ku hûn bizanin hêviya ku hûn ji bo wê hatine gazîkirin çi ye û mezinahiya hêza wî ya bêsînor a ku ji bo me yên ku bawer dikin li gor qewet û karîna wî dixebite çi ye. Ev hêz hêza wî ye yê ku Mesîh ji nav miriyan rakir û li cihên ezmanî li milê xwe yê rastê da rûniştin. Xwedê Mesîh ne tenê di vê dinyayê de, lê di dinya ku bê de jî derxist ser her serwerî, desthilatî, hêz û xwedantiyê û derxist ser her navê ku tê bîranîn. Û Xwedê her tişt xist bin lingên wî û ew bi serîtiya li ser her tiştî da civînê. Ev bedena wî ye, tijetiya wî ye yê ku li her derê her tiştî tije dike. Nameya Pawlos a ji Efesiyan re beşa duyemîn. Hûn jî ji ber neheqî û gunehên xwe mirî bûn. Hingê hûn li gor çerxa vê dinyayê, li gor serokê hukimdariya hewayê, yanî li gor wî ruhê ku niha di nav mirovên neguhdar de dixebite rêve çûn. Demekê em jî, em hemû di nav wan de me bi daxwaza fikir û bedena xwe kir. Em li gor xwestekên nefsê rêve çûn. Ji xwe em jî wekên din zarokên xezebê bûn. Lê Xwedayê ku bi rehmê dewlemend e, ji ber hezkirina xwe ya mezin a ku bi wê ji me hez kir, hê ku em ji ber neheqiyên xwe mirî bûn jî em bi Mesîh re vejandin. Hûn bi keremê xilas bûn. Xwedê em di şexsê Mesîh Îsa de bi wî re rakirin û li cihên ezmanî bi wî re dan rûniştin. Wî ev yek kir da ku dewlemendiya kerema xwe ya bêsînor bi wê qenciya ku bi Mesîh Îsa ji bo me ye di demên ku bên de nîşan bide. Çimkî hûn bi riya baweriyê bi keremê xilas bûn û ev ne ji we ye, diyariya Xwedê ye. Ev ne ji kirinan e da ku tu kes pesnê xwe nede. Çimkî em berhema Xwedê ne û em bi Mesîh Îsa hatine afirandin, da ku em di van karên qenc ên ku Xwedê ji pêşî ve amade kirine de rê ve herin. Loma bînin bîra xwe. Hûn ên ku li gor bedenê milet in, ku hûn demekê ji aliyê wan ên ku bi dest di bedenê de hatine sinetkirin û ji xwe re sinetbûyî dibêjin ve sinetnebûyî dihatin gotin. Di wê demê de hûn bê Mesîh bûn. Hûn ji hemwelatiya gelê Îsraêl der û ji peymanên sozê re xerîb Li dinyayê bê hêvî û bê Xwedê bûn. Lê niha hûn ên ku demekê dûr bûn di yekîtiya Mesîh Îsa de bi saya xwîna Mesîh nêzîk bûne. Çimkî aştiya me ew e. Wî herdu Cihû û miletên din kirin yek û bi bedena xwe dîwarê navbirkê yanî dijminahî hilweşand. Wî şerîet bi emir û qeydeyên wê ve betal kir da ku di şexsê xwe de ji herduyan, ji cihû û ji miletên din mirovekî nû biafirîne û bi wî awayî aştiyê çêke. Û bi xaçê herduyan di yek bedenê de bi Xwedê re li hev bîne û bi vê yekê dijminahiyê bikuje. Îcar ew hat, mizgîniya aştiyê hem ji we yên ku dûr bûn re û hem jî ji yên nêzîk re da. Çimkî bi rêberiya wî em her du dikarin bi yek ruhî derkevin ber bav. Îcar êdî hûn ne xerîb û biyanî ne, lê belê hûn hemwelatiyên pîrozan û maliyên Xwedê ne. Hûn li ser bingeha şandî û pêxemberan avakirî ne û Mesîh Îsa bi xwe kevirê riknê bingehê ye. Bi wî hemû avahî hevdu digire û ji bo ku bi Xwedan bibe perestgeheke pîroz mezin dibe. Bi wî hûn jî bi hev re di ruh de tên avakirin da ku hûn bibin warê Xwedê. Nameya Pawlos a ji Efesiyan re, beşa sêyemîn. Ji bo vê yekê ez Pawlos ji bo we miletan di ber Mesîh Îsa de girtî me. Bêguman we bihîstiye ku ev şahnetiya keremê ji aliyê Xwedê ve ji bo we ji min re hatiye dayîn. Wek ku min berî niha jî bi kurtî nivîsîbû. Ev sir bi peyxamê ji min re hat dayîn. Gava ku hûn vê bixwînin, hûn ê bikarin têbigihîjin ku ez sira Mesîh çawa fêm dikim. Ev sir di nifş û qernên berê de ji mirovan re nehat da zanîn, wek ku niha ji şandiyên wî yên pîroz û ji pêxemberên wî re bi ruh hatiye eşkerekirin. Sir ev e ku miletên din bi saya mizgîniyê hemwêris in, endamên eynî bedenê û hevparên soza Xwedê ne ya ku bi Mesîh Îsa ye. Li gor diyariya kerema Xwedê ya ku bi xebata hêza wî ji min re hatiye dayîn, ez bûm xizmetkarê vê mizgîniyê. Bi ser ku Ez di nav hemû pîrozan de yê herî kêm im jî. Ev kerem ji min re hat dayîn da ku ez mizgîniya dewlemendiya Mesîh. a ku nayê salixdan ji miletan re bidim. Û plana bi sira ku ji demên bê destpêk ve li ba Xwedayê ku her tişt afirandiye veşartî bû, ji hemûyan re derxim ber ronahiyê ku ew çi ye. Wisa ku şehrezayiya Xwedê ya pir alî, bi navgîniya civînê ji serwerî û desthilatiyên li cihên ezmanî re bê dazanîn. Ev li gor mebesta Xwedê ya ji demên bê destpêk ve bû ya ku wî bi saya Xwedanê me Mesîh Îsa pêk anî. Di yekîtiya Mesîh de û bi baweriya bi wî, em dikarin bi cesaret û ewlehî derbasî ber Xwedê bibin. Ji ber vê yekê ez ji we hêvî dikim ku hûn ji ber cefayên ku ez ji bo we dikişînim dilsar nebin, ew ji bo we rûmet in. Ji bo vê yekê ez li ber bavê ku li erd û ezmanan her bavikî nav jê standiye diçim ser çokan. Bila ew li gor dewlemendiya rûmeta xwe qewetê bide we ku hûn bi ruhê wî di mirovê hundir de xurt bibin. Da ku bi baweriyê Mesîh di dilê we de rûne û hûn di hizkirinê de rabidin û hîmgirtî bin, da ku hûn bikarin bi hemû pîrozan re firehî, dirêjahî, bilindahî û kûrahiya vê hezkirinê fêm bikin. Bi vî awayî hûn hezkirina Mesîh a ku gelek di ser zanînê re ye bizanin û bi hemû tijetiya Xwedê tije bibin. Ji wî yê ku dikare li gor hêza xwe ya ku di hundirê me de dixebite, ji tiştê ku em dixwazin an jî em difikirin hê gelek zêdetir bikere, di civînê de û bi saya Mesîh Îsa heta hemû nifşan û her û her rûmet be. Amîn. Amîn. Nameya Pawlos a ji Efesiyan re beşa çaremîn. Îcar ez yê ku di ber Xwedan de girtî me, ez ji we hêvî dikim ku hûn di jiyana xwe de bi awayê ku hêjayî gazîkirina we ye rêve herin. Di hezkirinê de bi hemû nefsbiçûkî û nermiyê bi bînfirehî hevdû ragirin. Xîretkêşiyê bikin ku hûn yekîtiya rûh bi hevgirêdana aştiyê biparêzin. Wek ku Xwedê hûn gazî yek hêviyê kirine, beden yek e, rûh yek e, Xudan yek e. Bawerî yek e, îmat yek e. Xwedê yek e, Bavê hemûyan e. Ew di ser hemûyan re ye, bi hemûyan re ye û di nav hemûyan de ye. Û li gor pîvana diyariya Mesîh ji her yekî ji me re kerem hat dayîn. Loma dibêje. Gava ku hilkişiya derket jor, hêsîr li pey xwe birin û diyarî dan mirovan. Ev derket jor tê mana çi? Dixwaze bêje ku pêşî ew daketibû derên erdê yên jêr. Yê ku daketiye û ji bo ku her tiştî tije bike derketiye jor. Di ser hemû ezmanan re eynî ew e. Wî bi xwe diyarî da ku hinek bibin şandî, hinek pêxember, hinek mizgînvan, hinek jî şivan û mamoste. Da ku yên pîroz ji bo xebata xizmetkirinê bên rapêçan û bedena Mesîh bê avakirin. Heta ku em hemû bigihîjin yekîtiya bawerî û naskirina Kurê Xwedê û bibin mirovê gihîştî, bigihîjin pîvana bejna Mesîh a temam û tije. Da ku êdî em nebin zarokên ku bi pêlan vir ve û wê ve tên kişandin. Li ber her bayê hîndariya mirovên xapînok diçin û bi qurnaziya hîlekariyên wan ji rê derdikevin. Lê em bi hezkirinê rastiyê bêjin, di her tiştî de ber bi wî ve mezin bibin ku serî ew e, Mesîh e. Bi wî hemû beden hevdû digire. û bi alîkariya her movikê girêdayî ye. Bi wî her endam li gor qeweta xwe dixebite û bi vî awayî beden mezin dibe û di hezkirinê de tê avakirin. Loma ez vê dibêjim û bi navê Xwedan li ser disekinim. Êdî wek miletên din ên ku di fikirîna xwe ya pûç de rê ve diçin hûn neçin. Têgihîştina wan tarî ye. Ew ji ber xeşîmî û hişkitiya dilê xwe ji jiyana Xwedê re biyanî ne. Wan her pêhesîn winda kiriye û ji bo ku bi çavbirçitî her pisîtiyê bikin xwe dane destê bêedebiyê. Lê we Mesîh bi vî awayî nas nekir. Bêguman we li ser wî bihîstiye û hûn li gor wî hatine hînkirin wek ku rastî bi Îsa ye. Ku hûn mirovê kevin ê li gor jiyana we ya berê yê ku bi xwestekên xapînok dirize ji ser xwe bavêjin û di ruh û hişê xwe de nû bibin û mirovê nû li xwe bikin ê ku di rastdarî û pîroziya rastiyê de li gor Xwedê hatiye afirandin. Loma derewan ji xwe dûr bixin û her yek ji we bi cîranê xwe re rastiyê bipeyivin, çimkî em endamên hev in. Hêrs bibin lê guneh nekin. Bila roj di ser hêrsa we neçe ava. Ne jî rê bidin Îblîs. Yê ku dizî kiriye divê êdî diziyê neke. Lê bila bi destê xwe tiştê qenc bike û bixebite da ku tiştekî wî hebe ku bide yê hewcedar. Bila qet gotina xerab ji devê we dernekeve. Lê belê ji bo perwerdekirinê çi qenc e, wek ku lazim e wê bêjin da ku ew ji guhdaran re keremdar be. Ruhê Xwedê yê pîroz ê ku hûn ji bo roja rizgariyê bi wî hatine morkirin xemgîn nekin. Bila bi her xerabiyê re her tehlî, hêrs, xezeb, qîrîn û buxtan ji we dûr kevin. Li hember hev keremdar û dilovan bin û wek ku Xwedê bi Mesîh li we bihûrtiye li hevdû bibihûrin. Nameya Pawlos a ji Efesiyan re beşa pêncemîn. Ji bo vê yekê wek zarokên delal mîna Xwedê bikin. Çawa ku Mesîh ji me hez kir û ji bo me xwe feda kir û xwe wek pêşkêş û goriyeke bînxweş pêşkeşî Xwedê kir, hûn jî wisa di hezkirinê de rê ve herin. Bi awayê ku li pîrozan tê, divê di nav we de navê fihûşiyê û her cûreyê nepakî an çavbirçitiyê qet neyê gotin jî. Û divê peyivîna bêedebî û bi ehmeqî an henekên zir yanî tiştên ku ne hêja ne nebin, lê hê bêtir hûn şikirdar bin. Vê yekê qenc bizanin ku di padîşahiya Mesîh û Xwedê de mîrasa tu mirovê fihûşker, nepak an jî mirovê çavbirçî yanî pûtperest tune. Bila tu kes we bi peyvên pûç nexapîne. Çimkî xezeba Xwedê ji ber van tiştan tê ser kurên neguhdariyê. Îcar hûn nebin hevparên wan. Demekê hûn tarîtî bûn, lê niha hûn bi Xwedan ronahî ne. Îcar wek zarokên ronahiyê rê ve herin. Ji ber ku berê ronahiyê di her qencî, rastî û rastdariyê de ye. Tiştê ku li xweşa Xwedan diçe kifş bikin. Nebin hevparên karên tariyê yên bêber, lê hê bêtir wan tiştan eşkere bikin. Çimkî tiştên ku ew bi dizî dikin eyb e ku bên gotin jî. Lê her tiştê ku dikeve ber ronahiyê xuya dibe. Çimkî her tiştê ku xuya dibe ronahî ye. Loma tê gotin. Ey yê ku radize, hişyar bibe, ji nav miriyan rabe û Mesîh wê ji te re bibiriqe. Loma bala xwe bidinê ka hûn çawa rêve diçin. Ne wek ên neşehreza, lê belê wek ên şehreza herin. Îcar ji fersenda vê demê îstîfade bikin. Çimkî roj xerab in. Loma ne bêaqil bin, lê belê fêm bikin ka daxwaza Xwedan çi ye. Û bi şerabê serxweş nebin. Di wê de bêedebî heye, lê bi ruh tije bibin. Ji hev re zebûr, lavije û stranên ruhanî bêjin. Di dilê xwe de ji Xwedan re stran û lavijeyan bistirînin. Her gav ji bo her tiştî bi navê Xwedanê me Îsa Mesîh ji Bav Xwedê re şikir bikin. Bi tirsa Mesîh bi ya hev bikin. Ey jinno! Wek ku hûn bi ya Xwedan dikin, wisa bi ya mêrê xwe bikin. Çimkî çawa Mesîh serê civînê ye, mêr serê jinê ye. Û Mesîh bi xwe xilaskarê civînê yanê bedenê ye. Îcar çawa ku civîn bi ya Mesîh dike, bila jin jî bi vî awayî di her tiştî de bi ya mêrê xwe bike. Ey mêrno! Wek ku Mesîh ji civînê hez kir û xwe di ber wê de feda kir, bila her kes ji jina xwe hez bike. Wî xwe feda kir da ku civînê bi peyva xwe pîroz bike û bi şûştina avê paqij bike. Da ku civînê bi rewneqiya wê ve pêşkeşî xwe bi xwe bike ku tu leke an qermîçek an tiştekî wek van li ser wê nebe, lê belê ew pîroz û bêleke be. Bi vî awayî her mêr jî deyndar e ku wek bedena xwe ji jina xwe hez bike. Yê ku ji jina xwe hez dike, ji xwe hez dike. Çimkî tu kesî tu caran ji bedena xwe nefret nekiriye. Lê ew bedena xwe xweyî dike û xema wê dixwe, wek ku Mesîh jî civînê xweyî dike û xema wê dixwe, çimkî em endamên bedena wî ne. Loma mêr wê dê û bavê xwe berde, bi jina xwe re bibe yek û her du jî wê bibin bedenek. Ev sir mezin e. Lê ez vê li ser Mesîh û li ser civînê dibêjim. Loma bila her yek ji we jî wek ku ji xwe hez dike, ji jina xwe hez bike û bila jin siyaneta mêrê xwe bigire. Nameya Pawlos a ji Efesiyan re beşa şeşemîn. Zarokno, li gor Xwedan li ber dê û bavê xwe serî deynin. Çimkî ev rast e. Qedrê dê û bavê xwe bigire. Emrê pêşî yê bi sozê ev e. Da ku qencî li te bibe û li ser erdê emrê te dirêj be. Bavno, hûn jî hêrsa zarokên xwe ranekin, lê wan bi terbiye û şîreta Xwedan perwerde bikin. Xulamno, wek ku hûn li ber Mesîh serî datînin, bi tirs û lerizîn û ji dil û can li ber mirzayên xwe yên li ser dinyayê serî deynin. Vê yekê ne bi xizmeta ku li ber çav tê kirin ku li mirovan xweş bê, lê belê wek xizmetkarên Mesîh daxwaza Xwedê ji dil û can bînin cih. Ne wek ji mirovan re, lê wek ku ji Xwedan re tê kirin ji dil û can xizmetê bikin. Û hûn dizanin ku her kî çi qenciyê bike, wê bergîdanê ji Xwedan bistîne. Dixwazî bila xulam be, dixwazî bila azad be. Hûn jî mîrzano eynî tiştan ji wan re bikin û êdî dev ji gefxwarinê berdin. Çimkî hûn dizanin ku Xwedanê we û yê wan li ezmanan e û li ba wî xatirgirtin tune. Bi kurtî, bi Xwedan û bi qeweta karîna wî bi hêz bibin. Ji bo ku hûn bikarin li hember hîleyên Îblîs rawestin, hemû çekên Xwedê li xwe bikin. Çimkî cenga me. ne li hember xwîn û goşt e. Lê belê li hember serweriyan, li hember desthilatiyan, li hember hukimdarên gerdûnê yên vê taristaniyê, li hember ordiyên ruhî yên xerabiyê yên li cihên ezmanî ye. Ji ber vê yekê hemû çekên Xwedê bistînin da ku hûn bikarin di roja xerab de li ber xwe bidin û piştî ku we her tişt kir li cihê xwe rawestin. Îcar pişta xwe bi rastdariyê bipêçin û zirxê rastdariyê li xwe bikin û lingên xwe ji bo mizgîniya aştiyê bi amadebûnê pêlav bikin û li cihê xwe bisekinin. Bi ser hemûyan de mertalê baweriyê ku hûn pê bikarin hemû tîrên agirê yên yê xerab bitemirînin, bigirin destê xwe û rahêjin kumzirxê xilasiyê û şûrê ruhê ku peyva Xwedê ye. Bi her dua û lavakirinê her dem bi ruh dua bikin. Ji bo vê yekê hişyar bimînin û ji bo hemû pîrozan her dem bi berdewamî lava bikin. Ji bo min jî dua bikin da ku gava ez devê xwe vekim peyv ji min re bê dayîn û ez sira mizgîniyê bi ziravî bidim zanîn. Di ber wê de ez bi zincîran girêdayî qasidiyê dikim. Dua bikin da ku ez bêtirs wek ku pêwist e wê bêjim. Ji bo ku hûn jî bizanin ez çawa me û çi dikim, birayê hezkirî û di yekitiya Xwedan de xizmetkarê dilsoz Tixîkos wê her tiştî bi we bide zanîn. Ez wî ji bo vê yekê dişînim ba we da ku hûn tiştên li ser me bizanin û ew cesaretê bide dilê we. Bila aştî û bi baweriyê hezkirin ji Bav Xwedê û Xwedan Îsa Mesîh ji birayan re be. Kerem li ser wan hemûyan be, yên ku bi hezkirina nemir ji Xwedanê me Îsa Mesîh hez dikin.